Zend û lewendiyên xwe badane. Bi cilên xwe yên Kurdî mal bi mal digere û daxwaza piştevaniyê dike. Aycan Canan li gundê Befircanê yê girêdayî navçeya Geverê ya Colemêrgê berbijêra muxtariyê ye. Bi tena serê xwe hevrikiya şeş berbijêrên mêr dike. Ez Aycan Canan, Geverê gundê Befircan hatime dinyayê. Du zarokên min tey, Unîversîteyê bölüma lojîstîkê dixwînim. Şeş zalamît namzetê me yê tey niha, jinik tenê ez im. Me hez kir carê rengek bête nav muxtariyê de. Gundî bi germî pêşwaziyê lê dikin. Di vê proseyê de hevjînê wê piştevanê wê yê sereke ye. Aycan Canan ji Rûdawê re behsa projeyên xwe yên derbarê gund de kir. Kêmasiyêt me gelek in. Me hez kir ez van te harikariyê bikim. Daxwaziyêt gundiyêt me yê tay rêkêt wan bê ser berin. Min jî hez kir bo wan şolan bikim. Serketin bo şirkêt xwe yê dî jî dixwazim. Pênc mezrayên din jî girêdayî gundê Befircanê ne û li gel gund bi yek muxtariyê tên birêvebirin. Hejmara dengdêrên gund û mezrayên wê 953 dengdêr in. Em gelek bo te hez dikin te bibe mixtar. Îca heviya Xwedê ye. Aycan Canan dixwaze sihûyekî Adarê dilê piraniyê li ser sindoqan bi dest bixe û bibe take muxtara jin ya navçeyê. Werdî Sak, Rûdaw.